Ji sala 1999 ve Tirkiye kandîda endametiya di Yekêtiya Ewropa de ye. Lê peywendiyên kîşwera kesk li gel mîratgira Împeratoriyeta Osmaniyan kûr û berfireh in. Lê merc nîne ew peywendî herdem xweş û geş bibin. Di navbera Tirkiye û Yekêtiya Ewropa de ji zû ve ye peywendî hene. Ji sala 1952 ê ve Tirkiye endam e di NATO de, sê salan piştî wê Elmanya bûye endam di Peymana Bakurê Atlantîkî de. Tirkiye endam e di Encûmena Ewropî de, herdîsan rêkxirawa geşepêdan û hemahengiya aborî ya Ewropî Tirkiye di nav de heye. Lê ji hemûyan giringtir jî ji bo Tirkiye û bo Ewropa endametiya Tirkiye ye ji sala 1996 ê ve di Yekêtiya Gumrikî de ku mewdayekê berfireh yê aborî di navbera her du aliyan de vekiriye. Ev alûgorên aboriyê di navbera her du aliyan gihiştîne wê raddeyê ku êdî Tirkiye hinardekirina wê ji bo tevahiya Ewropa bigehe 44.5 ji sedê. Lê hinardekirina Ewropa ji bo Tirkiye gihiştiye 4.4 sedê. Texmîn dihête kirin ku nêzîkî 210 milyar euroya alûgor di navbera her du aliyan de hebe. Lê tenê ev peywendiye nînin, belku tengejeyeke û aloziyeke siyasî jî di navbera her du aliya heye, bi taybetî jî piştî sala 2016. Di evê pirsê de êdî xelkê Elmanya 72 ji sedê dibêje em naxwazîn alîkariya Tirkiya bêhte kirin. Lê partiyên siyasî yên Elmanî bi taybetî jî Sosyaldemokrat dibêjin nabe Tirkiya bi tenê bimîne. Li hemberî wê Nemsa naxwaze alîkariya Tirkiya bêhte kirin. Ferensa naxwaze zêdetir alîkariya Tirkiya bêhte kirin. Holanda jî naxwaze. Yekîtiya Ewropa çi biryarekê li gel dosta xwe ya dêrîn dide hîn diyar nîne.